Serkeftina proseyê, serkeftina teva Kurdistaniyan bi aliyên xwe yên siyasî ve ye. Hizba ku yekem bû dîsa yekem e. Di rêka beref hilbijartinan hêdî hêdî dê beref rêka beref pêkanîna kabîna dehem ve biçin. Prose bi giştî çawa bû? Serkeftina partiyê çawa tê tenirxandin? Boçî dîsa xelkî bawerî da partî ku wisa dîsa hizba yekê be. Sererayê wan hemî pîlana, wan hemî dijatiya, gorîna yasa hilbijartinan û heta dabeşkirina bazineyên hilbijartinê jî. Doktor Serdar Mûsa Şerîf, şarezayê siyaseta nêvdewletî û mamosteyê zanîngehê ji Zaxo zêdetir dê vê mijarê behs bike. Doktor gelek spas ku hûn gel me dane. Carê li destpêkê prose serkeftî bî. Heta çi rade Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel aliyên peywendîdar yên heta Hikûmeta Federal û Komîsyonê jî karî wêneyekê ciwanî rêk û pêkê demokrasî di nava Herêma Kurdistanê de nîşanî cîhana ji derve bide ji aliyê demokrasiyê ve. Zor spas bo we bo vê derfetê jî ki helbet berî ku ez welama pisyara we bidim min vê din amaje bi du xalekan bikim. Êk rastê jî ev hilbijartine hawşêweyê hilbijar yekemîn hilbijartina sala 1992 ku yekemîn car Herêma Kurdistanê damezrênerê Herêma Kurdistanê an qewareya Herêma Kurdistanê hilbijartina 1992 de hate destpêkirin. Netewa Kurdî bo carê yekem dest beşdarî hilbijartineke azad kir. Ev hilbijartine hawşêweyê wê hilbijartinê referandumeke giştî bûye bo parastina qewareya Herêma Kurdistanê. Welamek jî bûye bo wan hizb û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê ku li Dadgeha Federalî şikayet kirin û heta jî bangeşeya hindê kirin ku şikayet bête kirinê li Dadgeha Federalî bo hilweşandina qewareya Herêma Kurdistanê. Belê xelkê Kurdistanê bi vê dengdanê Bi beşdariyeke grotîn ve bi vê rêje mezin welama hemî çewaşekarî û hemî xwestên hêz û layenên siyasî yên Kurdistanê ku welaek bo Bexdadê hebîn li jêr navê wela bo Kurdistanê. Xala duwê jî ew e ku rexmen hemî ew tometbarkirin yan tometên ku bi arasteyê Partî Demokratî Kurdistanê hatîne kirin ku Tezwîrat û xurûqata di hilbijartinên di Kurdistanê kirîne di maweyê rabirdû de jî dîtina min ev e, yêkem yek ji wan şefaftirîn hilbijartinên Herêma Kurdistanê bûye ku dengderên Herêma Kurdistanê, hawlatiyên Herêma Kurdistanê bi şêweyeke rêkûpêk beşdarî li hilbijartinê kiriye û şêweyeke azad û demokrasî derbirînê ji di maf û raya xwe derbînî ji raya xwe kiriye. Di heman çi hal de jî ke bo komelgeha nêvdewletî jî ke ew çavdêrên ku li vêrê bîne bi sersamiya xwe bi vê hilbijartinê derbirîne ku bê ku xuruqateke wisa mezin yan pêkdadaneke mezin vê hilbijartinê de hebitin û hatibite kirinê ev hilbijartine rê ve çûye. Wate bi hemî qonaxa de serkeftineke bo Herêma Kurdistanê. Taybet bi welama pisyara we ku Partî Demokratî Kurdistan e. Helbet di hemî agahdarên ku beşekî mezin layenên siyasî yên Kurdistanê ev ê opozîsyon dijberên Partî Demokrat Kurdistanê kêberkîkarên Partî Demokrat Kurdistanê maweyê rabirdû de bi hemî hewlên xwe ku dane Hewl dayne ku pêgeha Partî Demokratî Kurdistanê lawaz bikin. Dîtina van layenan, lawazkirina pêgeha Partî Demokratî Kurdistanê belku bi çend kursiyekên parlimanê Herêma Kurdistanê bitin. Ev e jî kurtxayaniyekê van layenê siyasî ye bê ku bizanin Partî Demokratî Kurdistanê helqula wê Naxê vê xelkî ye. Şoreşeka dûr û dirêj, tarîx û mêjûyeka dûr û dirêj Partî Demokratî Kurdistanê heye pitir ji 78 salan e. Robarên xwîne hatine pêşkêşkirin. Hezaran genc û mêrxasên vî welatî rêzên Partî Demokratî Kurdistan û rêzên hêzên dî yên Kurdistanê jî giyanê xwe pêşkêş kirine bo parastin û azadkirina vê herêm, vê xakê ku nûke Herêma Kurdistanê ye û em tê de dijîn jî. Dîtina min ji Partî Demokratî Kurdistan serkeftineka mezin bi dest ve înat. Rexmen hemî wan xwendin û şiroveyên ku hatîne kirinê xwedane xwe kêmasî bîne jî. Serketina partiyê jî welamek bûye bo wan layenan û danaxînê û danaşehîdan ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistanê ve ku yek ji wan xalên sereke ew e kiriye partî dîsa yekem be. Heta çi rade dûrbînîna partî û planên paşerojê ji bo xizmetkirina welat jî we kiriye ku genc zêdetir. Mesela renge. Ji bo kesekê bi temen dîrok giring be li dîvçûnê hebe lê renge genc weke wî pêtivî pindê nebe dîrokê bi taybetî jî li dîvçûnekê bo bike paşeroj zêdetir bo wî giring be evro bo wî giring be. Heta çi rade partî cida bûye digel aliyên din yên siyasî ku behsa paşerojê û avadaniyê bike tu wekiriye ku xelk dîsa baweriyê bide te partî. Berêz eger em berê xwe din Vê mêjûya kurt yan van 32 salên Herêma Kurdistanê, rexm li wan nakokiyên partî û layenên dî taybetî partî û yekêtî û hêzên dî jî ku hebîne di pirsê neteweyê de, pirsê avadankirinê, pirsên rêveberiya Herêma Kurdistanê, pirsên aboriyê de jî û dirustbîna du îdareyê û piştî hingê rêkeftin sebaret bi hikûmeteka êgirtî û herêmeka êgirtî yanî îdareyeka rêvebirina îdara Herêma Kurdistanê bi şêweyekê yekgirtî jî bitin. Li ser zimanê van layenên siyasî xwe xwe hatiye gotinê wekî berawirdkariyek li navbeyna wê herêmê yan wê zonê ku wek bêje pêkhatiye ji parêzgaya Duhokê û Hewlêrê digel zona sewz ku hatiye wênekirin di îdareyê de bes Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Kak Nêçîrvan Barzanî amaje bi hindê dikir ku me yek zon heye ji ew jî yek zona Kurdistanê ye. Di vê berawirdkariyê bi zimanê wan xwe xwe de jî amaje pê hatiye kirin ku ferq û ciyawaziyeke gelek mezin e her wekû Korya Başûr û Korya Cinûbî bitin. Ew awadanî ku mirov noke li jêr deselatê Partî Demokratî Kurdistana de bînitin, belku neyête hesimkirinê ji aliyê layenên dî ve. Eger Partî Demokratî Kurdistan derfet bête dayînê bo partiyê, partiyê şiya ye xizmetê bikitin. Partiyê şiya avadaniyê bikitin beşekî ji jiyana rojane ya hawlatiyê Kurdistan. Rexmen hemî kêmasiyên ku hene heker wekî cenabê amaje bike gencê îro neşêtin Yan heza hindê ne bil dîv tarîx û mêjûyê bikevitin, belê kêmasî hene di vê rêveberiya Herêma Kurdistanê, hindik bara de natenduristî heye, şaşî tête kirinê, derfeta duristkirina derfeta karî, derfetên şûlî bo gencan zehmet e di halê hazir de, belku proseyek bidin pêwîstî neh deh sal dahatî de bidin de em bişên tumûhê hemî gencên Herêma Kurdistanê bişkênin yan xwestên wan dabîn bikin. Bes ev karwane berdewam bûye. Berawirdkariyek li navbeyna sala 1992 heta û 2024 ê wêneyekê ciyawaz ê Herêma Kurdistanê nîşan me didin. Herêma Kurdistanê rexmen hindê jî xwedana xwe û beşeke mezin ê zanko ye, binkên tenduristî ye, hezaran kîlometre tora cade û rêgabanên modern hatine avakirinê. Heger ez pê ve bim belku wextê me derfeta hindê nebitin ku bo vê babetê bê de Doktor yaş hemiyê giringtir yaş hemiyê giringtir doktor eger em behsa yani hemî aliyên siyasî şer ji bo hindê dikirin bi dirûşmên cuda cuda ku dengên xwe zêde bikin lê gelek cudahî hebûye gelek şona dengên xwe kêm kirîne beşek şona kêmî wî zêdeyî hebûye lê take Hizb ku dengên xwe li hemî navçeyan zêde kiribin, Partî Demokrata Kurdistanê ye. Ev e bo çi vedigere yanî? Partî bo hemî navçeyan bê cudayî xizmet kiriye ji ber hindê jî dî xelk jî geştinê wê barê li hemî navçeyan dengî partî bidin. Dane beşek layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê herdem hewl dane ku partiyê tometbar kin navçegeriyê dikitin. Di eslê xwe de jî ki partî ne û hizbek ku navçegeriyê bikitin. Destpêka damezrandina partiyê, partî çadirek bûye yan kurdewarî em bêjin kûynek bûye bo komkirina hemî pêkhateyên Herêma Kurdistanê da ku dahatiyek bo vê xelkê bête diyarkirinê bibin xwedanê xwe û kiyanekî Kurdistanî. Ev e komek pirsên aîdeolojîk in, komek pirsên pirsên nakokên siyasî û rewangeyên siyasî ne ku beşek layenên siyasî vên Partî Demokratê pê tometbar bikin da hindek denga bi dest bebîn yan soza hindek layen û takesa bo laya xwe vekêşin jî. Bi xwe ev serketina partiyê di vê hilbijartinê de û rêja Zêdekirina dengê partiyê, rêja kursîkên Partî Demokratî Kurdistanê welameke bo van layenên siyasî ku rastêjek partî ew hizba siyasî ye ku xwedana xwe mitmane ye. Eger çî di vê hilbijartinê de hîç layenekê siyasî programekê yan bernameyekê aborî, siyasî, kultûrî nebî ku pêşkêşî hawlatî yan xelkê Herêma Kurdistanê bikin, Partî Demokratî Kurdistanê bi Risteyeka zor zor can çend destewajeyeka şiyaya wela me hemî. Tawan barkirina Partî Demokratê Kurdistanê bitin, ew jêk wekî bêje aramî û avedanî bitin, seqamgîriya Kurdistanê bitin. Partî şûl bo vê babetê kirin. Ser astê bala jêk, ser astê nêvnetewê jêk, partî ew hêza siyasî bûye ku hesabeke taybet li ser astê herêm, herêma Rojhelatê û ser astê cîhanê jêk bo pêgeha partiyê, bo Biryara partiyê li nav komelgeha kurdî dihate kirin, taybet pirsên neteweyî ku girêdayên Herêma Kurdistanê û Bexdayê bitin û pirsên Kurdistanê li navçe û deverên dî yên Rojhelata Naverastê jî bitin. Yan serdemê hindê nemaye ez bêjim muzayedate siyasî bi siyaset yan rewangeh û xebata partî bête kirinê. Vê hilbijartinê bo hemî kesê nîşan da ku Partî Demokratîk Kurdistan Xwedana xwe wê biryare xwedana xwe wê sozê dike ku Ca doktor wekî hewlatiyê xwe. Yani te têmaje pikirî serdemê muzayedetên siyasî diruşmên taybetî jî yên têkderane nemaye. Her kesê hêza xwe zanî, her kesî hecmê xwe zanî û hemiya jî hêz û hecmê partî jî zanî bi taybetî jî di van hilbijartinan de ku hem pîlan hebîne, hem jî dijminatî hebîye, hem jî beriya bangeşeyê û dema bangeşeyê de heta di roja hilbijartinan jî de. Lê bi rastî Piştî ku hemiya hêza partîzanî piştî hilbijartinan dê çi serederî bikin? Dîsa dê ser vê dijmintariyetiya xwe berdewam bin, plana dê dabin yan jî dê bi rastî bêjin eva partî dibêje em dê li dîv çîn û zîka em hikûmetekê pêk bînîn di berjewendiya hemî xelkê Kurdistanê be ka çawa partî kar ji bo wî dike. Ez bawer dikim partî wek hizba birawe ku kulturê hilbijartinan komelgeha demokratî de wisan e. Wekî hizba birawe, hizba yekem jî Partî Demokratî Kurdistan destê aştiyê, destê pêkvekarkirinê, destê Xwe dê dirêj kir bo wan layen hemî layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê ku bên pêk ve Herêma Kurdistanê dubare bikin ew herêm herêmeka bi hêz bitin ku hîwayeta hemî hawelatiyên Herêma Kurdistanê hîwayetên wan hizbên siyasî bitin ku xebatê bo vê babetê dikin xweş muzayedatên siyasî û muzayedatên aborî wana dîr bêxin. Tebîî ye belkû bo hawelatî wana jî ke Hin di pirsyar hatibine virûjandinê ku aya piştî hilbijartinan hikûmet dê çawa pêk têtin. Heger em berê xwe bidin nexşeya derencamên hilbijartinê, Partî Demokratîk Kurdistan wekî biraweyek em xwedanê xwe 40 yan zêdetir ji 40 kursî ka heta nûke derencama durist diyar nebiye. Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan 24 kursî hene, sê kursiyek zêde kirîne. Newey nû di mêjûyek bo xwe tomar kiriye, ji her neh kursiya bûye 17 kursî, wate hizba sêyem e. Layenên dî jî herêkê ji wan sê çar kursiyekê li ber ketîne. Wate îhtimalat xwendina min bo damezrandina hikûmeta Herêma Kurdistanê her dê dîsa her du layenên partî û yekêtî bitin û layenên dî jî goreyê weznê xwe beşdar bibin. Berev hikûmeteka nîştîmanî biçin. Yan jî Partî Demokratî Kurdistanê wekî cenabê Serok Barzanî li yarîgeha Franso Herêrî di Kernevalê Hewlêrê de amaje kiriye yek hikûmet, yek pêşmergî, yek herêm. Mebesta serokî ew bî ku vî ev nakokiyên ku heta nokê hene li herêma Kurdistan taybet bi hêzê pêşmerge, taybet bi biryarên siyasî de, taybet bi herêma Kurdistan pêgeha wê êdî ew fewza nemînitin li nav beyna layenên siyasî de. Pêwîst e herêma Kurdistanê Hewlêr bibitin navenda birî hemî biryarên ku girêdayê herêma Kurdistanê ye. Êdî hizb nabidin temsîla herêma Kurdistanê li Bexdayê bikitin yan li ser astê nêvnetewî de bikitin. Ez bawer dikim Partî Demokratîk Kurdistanê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistanê ku ev herême maweyê van 32 salan rêvebirîne hawbeşî de dubare dê li ser mêza guftûgoyê rûnin di hikûmetekê pêk bînin û îhtîmal jî heye yanî vê fetra heta Parlemanê Kurdistanê xola xwe dest pê bikitin, hindek danûstandin hebin, hindek peywendiyên siyasî hebin navbeyna partî û yekêtiyê û partî û layenên diyên siyasî de ku di çawa hikûmetê pêk bînin. Partî û yekêtî başî wekî bi cesteya êkûdû nas kin, baştî naxê êkûdû nas kin ka çawa teamilê li gel êkûdû bikin. Dîtina min ez bawer dikim Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtî dê di pêkhateyê serekî bin. Newey nû ez bawer xwendina min ew e eger newey nû bivêtin berdewam bitin nexşeya siyasî ya Herêma Kurdistanê de beşdarî di hikûmetê de nakitin. Çiku nê îhtimalate gelek mezin e newey nû duçarê heman çarenûsê bitin ku. Goran çarenûsê Goranê bûye. Wate nûke hizbek bi navê Goranê saha siyasî ya Herêma Kurdistanê wê heybeta serdemê Rewanşad Nûşîrwan Mistefa de nemaye. Bûne komeka kutla û tiştê wisa. Dengê wan û pert û bilav jî bîne. Hizbeka opozisyona cidî li Herêma Kurdistanê jî nûke bona wê nînin ku xwedana xwe qewareyeka mezin, damezraweyên rêxraweyî û rêxistinî bidin. Newey nû jî hizbeka nîye, şêwazekî nî hizbayetî û karê rêxraweyî dikitin. Ez bawer nakim bibitin ew hizb ku bibite çelenceka mezin bo hikûmeta dahatî ya Herêma Kurdistanê eger beşdarî di hikûmetê de jî neketin. Gelek spas Doktor Serdar Musa Şerîf şarazayê siyaseta nêvdewletî û mamostayê zanîngehê payekê rastaxwe hîn ji Zaxo digel me de bûn. Spas bo we.